Kampa Kewregoskê ku nêzîkî du salan hatiye avakirin. Penaberê Rojavayê Kurdistanê qet bawer nedikirin ku wê demek dirêj de di bin van konan de bimînin. Loma wa dest pê kir ku cihê xwe li kampê xweş bikin û dest bi avakirina dikanan di bin konan dikirin. Piştre li şûna konan dikanên ji tûtya ava kirin. Kon bû wala lalyon bûn ev lalyon û dar bûn û hasin bû yanî hasinê ev şemsî hasin bûn hemi dişkestin hemi dar bûn xwedê me taba xwe yanî tiştê ku em şixulîn rabû me da hasin û tût ya me çêkir û elhemdulillah me dikan ji berê baştir çêkir û. Şeqama Kampa Kewregoskê bûye weke bazareke fermî û hemû pêdiviyên penabera tê de peyde dibin û li pêşiya va dikanan penaberên temenmezin li hevdu dicivin. Bexaliya me kirînfotinayê navê xasan bi ketî vê heyva hena de kêm e gelek kêm e. Yanî kirînê gelekî kêm e. Danûstandina hena hena hereka kêm bûye. Wextê ji xwe ev emorê erzaqa hatî nêvî bûyî nêvî standî û nêvî nestandî ew ji xwe hoba dilya û na ji bin jî kirînî nemaya. Nemaya û me şixul nemaya yankî weke natî karê bijê kampa me teqrîben teqrîben bijê sê behrê maya betal. Xwedê perê min nîne ser Hewlêrê. Dikana molê kiçik e bernakeve. Yani hema nav dikan e. Yani ew jî nigê min çiye nika bi şixul ez hema Teslayê ji xwe re pê dikim. Yani zêdeyê qeweta me. Welê pere hebe wextê her yek her Hewlêr bî çêtir e. Bes pere nînin. Em ji vê dê dikirin. Kampa Kewregoskê yek ji mezintirîn kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê ye ku tê de bêtir ji 2400 malbatên Rojavayê Kurdistanê hene û bêtir ji 14,000 penaber tê de dijîn. Kampa Kewregoskê bûye weke bajarekî biçûk û sûka wê bûye sûkeke fermî. Lê dikançî û penaber gazina buhabûna pêdivîyan dikin. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, Kampa Kewregosk.